Belê bînerên Arkê, bi helkefta cejna Remezana pîroz em niha li bajarê Dêrikê ne, seredana malbatekî ji malbatên bajarê Dêrikê dikin, Mamoste Silêman Bavê Ferhad ka gelo cejna Remezana pîroz bi we re çawa derbas bû? Mamoste Silêman destpêkê cejna te pîroz bê. Ya wî ser çav xêr selamet hatin tev de. Cejna îsal cejna Remezanê çawa bi çi rengî bi we re derbas bû? Xwedê cejna Remezanê me re derbas bû weke weke dikarî bijî ey roja dî. Illa nahîke cesedî ev heyveke me bû em rojî em fitirîn wekî dî ferq ebeden weke ey rojî dî. Ebeden. Heger em werin cem dayika Ferhad wekû kevanîk ji kevaniyên Kurda berê di cejnan de hazirî dihat, karûbar dihat kirin, çêkirina sewka, dendika, noka. Tu wekû kevanîkî te îsal destpêkê çi karûbara cejna Remezana pîroz kir? Xwedê karûbar ma wê çi kine? Karûbar zarok kes li mal nebû. Zarokê me hemû ji derve bûn. Ev lê hema me jî me got em ê çêkin belkî em hineka bigihên newa. Hinek keçikê me Latqiyê bûn me got goya dê ji me re me got keça min zê ji we re sewka rêkim. Yê Kurdistanê me digot hinek herin em ê ji wan re rêkin. Keçika me ya Qamişlo bû me got ê cem me zarokê pê re ne. Nexwe Xwedê tiştek karûbara eydê dilê min ho nexweş e heta min ho karûbarê bikî. Çima dilê we nexweş e dayika Ferhad? Xwedê ma got zarokê min ho ne li dora min ho bin cîranê min ho cîranê me yê reîsî ti kes nemane hemû yê feqîra kirêdar in yê nû ji wada ve hatine û carê cîrantî eyd xweş bûn min ho çûne eydê cîranê xwe ew dihatine eydê min ho û alem heciriye û kes li vada nemaye ma kî li vada maye. Belê heger em vegerin cem Babê Ferhad berê cejn taybetîk wê hebû, xweşîk wê hebû. Çi cida bûn navbera cejna îsal û cejnên borî ku te re derbas bûyîn? Xwedê ferq neqebina cejna niha û ya berê gelek bû yanî. Hema roj nîne em bijin şehîd newin. Cîranê te ne, gundiyê te ne, ehlê te ne. Kêf nemaye heta birê welan pev diketin tev dem Harên pêşe zilam pev diketin me çû eyda ciyara hemû pê me pîroz kir. Înha bi Xwedê dilê xaniya hemû girtiye. Ella yê vekirî jî bo zarok e ne tiştekî dî. Ma çi xweşiya wê heye. Zarok di vê cejnê de hebûn yan na? Zarok di vê cejnê de tara me digotin tara sor yanî bawerke bi qey dirkê hemû digerihan. Illa vê eydê bigê serê 120 jî negerihan wek gor eydê bûrî. Gor par û pêrer jî yanî. Belê jiyan bi hêviya ava dibe. Dayika Ferhat wekû dayikekî çi hêviya te di pêşerojê de ku cejnê werên xweştir bin yan yê wiha bin tu wekû dayik çi hêviyê te hene? Wallah ez hêvî dikim eyda werê her kesekî zarokê her kesekî li wa vegerin. Dinya xweş bibe û xelk vegerê malê xwe û em ille daymen vê duayê jî dikin. Ez dibê ya Rabbî di dinyayê xweş kê vê fitnê ji erdê hilênê. Û her kesekî zarokê wan li wan vegerên ji xerîbiyê werine malê xwe. Em vê hîviya me ev e, em vê dixwazin. Û em dixwazin dinya xweş bibe û Kurd bi ser bikevin û ez eyda Kurda hemû wan pîroz dikim, ya zarokê xwe pîroz dikim û ez ya Serokê Mesûdê Barzanî jî pîroz dikim. Belê bînerên Arkê diyar e cejn tenê bi nav li ser Kurda re derbas dibe. Bi hêvî ne ku cejnê werin ji wiha xweştir bin û serkeftî û azadî tê de hebin.